Temaşevanên hêja û delal merheba niha li Qudsê me. Li bajarê Qudsê li ber Deriyê Şêra me. Deriyê Şêra ji heft deriyê Qudsê yekî vekiriye. Ji ber ku gelek deriyê Qudsê hene le gelek ji wan jî hatine xitimandin, hatine girtin. Li gor hin çavkaniya Selîm Yavuz Sultan Selîm paşayê mezinê em nebên paşa em bên padişahê Osmaniya Roma xewnekê dibîne li gor vê xewnê jî derdora Qudsê dipêçe û sembola bajêr dike şêr. Li gor hin çavkaniya jî Qanûnî Sultan Silêman ji ber ku memlûkiya têk vedibe tê çi dike li vê derê derîkî çêdike û ji bo vê serketina xwe jî li her aliyê derîkî du şêra nexş dike. Îro em ê çi bikin? Îro ji bo jiyana mesîhiya tiştek gelekî bi taybet em ê bikin. Em ê bi wan re wezîfa wanî hecê bikin. Em ê bibin heciyê mesîhiya. Navê vê riyê jî hinek jêr dibêjin êşa kelem û kedera Îsa ye, hin jî jêr dibêjin Via Dolorosa. Werin kerem bikin pevre em ji deriyê şêra têkevin Qudsê û bi hev re heca mesîhiya çawa ye em hev re biceribînin û pevre bikin. Kerem bikin. Deriyê şêra ji bo dîroka Qudsê gelkî taybet e. Ji ber ku ji aliyek din wexta hûn ji derî dikevine hundirê bajar du heb dêr hene. Li van her du dêra jî îdia ew e ku yanî dibêjin Hezretî Meryem li vir ji dayik bûye, li vê derê çêbûye. Li Qudsê her dêr, her zikak, her kuçe ez karim bêjim di bin hîmaye û kontrola hin dewlet û çanda an dêra de ye. Ji ber wî hawî jî gelekî nêzîkî hev jî bin carna du heb cî du heb dêr karin ew bêjin bê çi li wir qewimiye, çi bûye ya çi nebûye. Mesela gelek cî hene dibêjin Meryem ji wir bi hewa ketiye. Wek vir hûn dibînin dibê Meryem li vir ji dayik bûye. Lê belê riya hecê wê dubendiyê di nav xwe de naparêze, yek e û em ê yek yek li van nuqta bimeşin. Kerem bikin em didomin riya xwe. Li bajêr her tişt bi hezar cara, bi sed cara hatiye nuhkirin û ji dest derbaskirin an jî dîsa hatiye çêkirin. Gelek tiştê piçûk hene ku mere bêje berî niha 2000 sala vir ve li bajêr dijîn. Yek ji wan jî ev kevirê li erdê ne ê li kûçê gorî gitêyî dakirin ev ji dema Hezretî Îsa ku hatiye kuştin ve li vir hene û ji bo vê jî çend delîla nîşan didin. Ez ê niha we bibim di riya hecê de wan delîla pêş we bikim. Kerem bikin em bidomin. Belê temaşevanê hêja û delal. Niha em ser riya heca Mesîhiya li sekinandina yekemîn in. Wek vê hîn 14 heb cih li pêşa min e. Em ê li 14 ciya bisekinin û şîrove bikin vê rewşê. Nuha ji zê we bim hundir. Ev der ciyê ku Îsa lê hatiye dadgehkirin û îşkence lê hatiye kirin û heta hûn bên bes xwîna wî hatiye rijandin. Ez ê nuha we bibim hundir û dîsa wan kûçe û kevirê li erdê nîşanî we bidim ê ku dîroka virî kevnar pêşî me dike. Kerem bikin werin. Wek ku berê jî min gotiye ama anî ziman, li Qudsê tiştek bi Îsa bi girêdayî ku nebûbe dêr, nebûbe şapelek biçûk, nebûbe wek qesrek mezin tune. Li her derê bi hezara tiştê wisa hene. Li vir jî wek ku hûn dibînin sê heb dêrên cuda cuda hene. Kerem bikin em têkevin hundir pevre lê temaşe bikin. Nuha em li cihê dadgeha Îsa ne. Li vê derê hatiye dadgehkirin û îşkence gelek mezin pê hatine kirin. Li gorî gotinê kişmere hatine. şîrovekirin. Ev kuçê mezin, ev kevirê mezin li erdê ji alî leşkerê Roma ve hatine xijikandin. Bê çend roja li vir mane, çend roja li vir xebitîne. Yanî li ser van kevirana em karin bêjin ku Hezretî Îsa bi Îsa îşkence hatiye kirin. Û mîna ku zanin li dadgehê de jê dipirsin tu dibêje ku ez keya me qral, ez keyayê Qudsê me ma gelo tu keyayê Qudsê yî? Îsa dikene dibê na, dibê ez ne keyayê Qudsê me, ez keyayê cinetê me, bihiştê me. Henekê xwe pê dikin, dikenin û ji ber vê îdeya wî yî keyatiyê ji têlên bihiştirî tacekê jêr çêdikin, dixin serî û lê dijdînin ku heta xwîn di her derê serî wî de bavêje û heta mirina wî jî ew tac di serê wî de dimîne. Kerem bikin em riya xwe bidomînin. Belê temaşevanên hêja û delal nuha jî em ciyê duyemîn in. Yani riya Heca Îsa de sekinandina duyemîn de li vir waliyê Roma Pontus Pilate ji gel re dipirse dibê eke homo ma ev mirov e ev zilam e ê sûcdar û li vir jî selîba wî nan xeca wî giwê li ser bê daliqandin didin pişta wî û wî bi rê dixin. Kerem bikin em riya xwe bidomin. Belê temaşevanên hêja nuha jî li ser riya hecê em li sekinandina sêyemîn û çaremîn in. Li gor tê gotin li sekinandina sêyemîn de Îsa cara ewil bi selîba xwe bi heca xwe ketiye erdê a ku pê ser bê şeqitandin. Û piştî sê çar gava davêje jî ew û diya xwe li rê de hevdu dibînin, çav hev dikevin. Kerem bikin em riya xwe bidomin. Belê temaşevanên hêja nuha jî em sekinandina pêncemîn in. Li vir Îsa nikare raje selîba xwe, hebekî dikeve, eskerê Romî gazî di nav mirovan de gazî yekî dikin navê wî Sîmon e dibê tê were alîkariya wî bike pev re rajin xeca wî û bimeşin. Sîmon hebekî di erê nayê de dimîne, dûvre tê alî Îsa dike raje selîba wî û pev re dest meşa xwe dikin, meşa xwe didomînin. Kerem bikin em jî bidomînin. Di riya hecê de tiştek ku herî bêtir ez jê hez dikim ev e ji piştî sekinandina pêncemîn e ji ber ku nema wesayet û erebe karin têkevine vê heremê bêdeng e, xweş e û ez pir kêfxweş im, ez pir pir hez dikim. Belê temaşevanên hêja, nuha jî em li sekna şeşemîn in. Gorî tê gotin li sekna şeşemîn de Veronîka, dûvre ji wê bibe Ezîz Veronîka. Mana wê sûretê, nîşandana rastî ye, hebûna rastî, wê cê rastî, xuyandina rastî bi gelek tiştan hûn karin şîrove bikin. Veronîka dema Îsa dibîne, Hezretî Îsa dibîne tê bi paçikekî xwîna ser rûyê wî paqij dike û gorî tê gotin jî rûyê Hezretî Îsa li ser wê li ser wî paçikî tê xuyadan. Kerem bikin em riya xwe bidomin. Belê temaşevanên hêja, nuha jî em sekinandina heftemîn in. Sekinandina heftemîn de Îsa cara duemîn dikeve erdê. Ji ber ku îşkencê lê hatine kirin, xwîn wan dakirinê, nema xîret tê maye ku rabe ser xwe, lê belê wê dîsa wî rakin bi darê zorê, ji ber ku riyek dirêj di pêşiya wî yê cihê wê lê bê kuştin. Kerem bikin em meşa xwe bidomînin. Belê. Nuha em li sekinandina heştemîn in. Li vê derê Îsa bi jinê Qudsê re tê hemberî hev. Êgil ser wî digirîn, êgil ser wî şûn danîne. Ji alîkî din jî dixwaze piçekî quwetê, piçekî bawermendiyê bide wa ku Îsa di ber guneh û êşê wan de vî ezabî dikişîne. Yanî Îsa qurbanê gelê xwe ye di cihekî de. Kerem bikin em rêya xwe bidomin. Belê rêya normal di vir de didome, diçe jêr, jor ve dizî virin tên vê derê û dîsa dimeşin. Li min kurtereyek dîtiye Xwedê qebûl bike em ê di vir re germ bikin. Belê nuha em li cihê nehemîn in, sekinandina nehemîn. Îsa êdî nêzîkî cihê dawiya vê riyê ye. Ji ber ku gelek îşkence xwîn îşkence lê bûye xwîn hatiye windakirin, taqeta wî nemaye cara sêyemîn dikeve erdê. Dîsa bi îşkencê bi darê zorê wî radikin û berê wî bi girê mirinê ve vedikin. Mîna ji we dît nuha li vê derê xecek selîbek ji texte hebû. Her în bi serokatiya Keşey ev riya hecê bi gelek mirovan re tê tewafkirin û tê pîrozkirin. Her hefte înê dema hûn riya we bir ketin Qudsê hûn karin bi wan re bimeşin. Ew piçekî din olî û hîsiyatê bilind tê de heye ji ber ku dewamî digirîn, dua dikin, tişta dixwînin ji Încîlê û riya xwe domînin. Kerem bikin em jî bidomînin bi riya dawî ve. Temaşevan hêja niha em li navbera sekinandina nehemîn û dehemîn in. Me niha dêra Qibtiya derbas kir em va Etiyopyayiya ne. Li dêr û manastirê kûjan gelî binerin gelek dewlemend in, gelek dewlemendîk mezin tê de heye. Lê heyf û xebînet ev her du dêr gelekî feqîr in, gelekî bêkes in, gelekî belengaz in û dilşikestina min ê Qudsê ye. Her çiqas dilşikestina min ê Qudsê be jî ji sê fotografê herî xweşik di do min vê dêrê kişandine. Ez deyndarê wan me yanî. Kerem bikin em riya xwe bidomin. Berê temaşevanên delal nuha Me sekinandina nehemîn derbas kir 10, 11, 12, 13, 14 giştik li vir in. Golgota, girê Golgota ye ev der. Yanî ciyê hestiyê serî ye. Kafatası tê gotin bi tirkî. Li vê derê Îsa wê bê kuştin û wê bê veşartin. Kerem bikin li hundir, em pevre li hundirê vê dêra herî mezin bigerin. Ev der Şansê me heye dîsa jî gelekî ne qelebalix e. Ne mirov zêde lê tune ne lê belê ez bawer im dengê min jî hûn ê zor bibihîsin. Ji ber wê çi xwestî em karin pev re çêkin em ê wulqasî çêkin. Ez ê wulqasî karibim ji we re şîrove bikim. Belê ev der li gorî baweriyê temaşevanên hêja û delal cihekî piştê Hezretî Îsa diçe ser dilovaniya xwe laşê wî datîne ser vir. Ev der cara emîn cara yekemîn ez dibînim kesek ser tune kesek tiştekî nake. Her timî bi sedan mirov li ser birin mûmêk kirîne tizbiyê kirîne tişta li vir wego li şûna gora wî dixin û bi xwe re dibin gelek ciyê cudayî cîhanê. Temaşevan hêja. Ciyê ku selîba ge Îsa li ser pişta xwe kiribû danî ser kevira li jor bû, 20 gavek din gava din we dît ji xwe. Li wir wî li ser selîbê dişexitînin, dûvre ki ruh dide wî datînin ser vî kevirê han. Piştî ge emîn dibin Îsa çû ser dilovaniya xwe wî datînin vê derê, li vir defin dikin û li vir jî Hezretî Îsa bi jor bi ezmana dikeve. Belê temaşevan hêja li gor lîteratura îslamî an mesîhiya gelek gotinên cuda hene. Yanî gorî îslamiyetê Hezretî Îsa tu carî neçûye ser dilovanê xwe nemiriye. Bi saxî Xwedê Teala wî hîlkişandiye ba xwe li ba xwe sekinandiye heta roja ke hewceyiya wî bê wê dîsa bişîne cîhanê. Ev bawermendî ku sa heye. Li gorî Mesîhiyan jî belê divê ruh bide û tekrar bizê, tekrar bijî, tekrar ruh werê û zindî bibe were ser wê cîhanê. Ev jî ji ber ispat û delîlê ku ew kurê Xwedê ye bînin ziman vêya dibêjin. Wek hûn jî denga dibîsin gelekî qelebalix e. Ez nikarim gav gav wer vê derê bigerînim. Le min xwest hûn vê ger û meşa delal bi min re bikin. Kêfxweşî û dilxweşîk dewlemendîk mezin bû ji bo min ku hûn bi min re bibin parçek vê gerê û bibin parçek ji vî bajarê bi hezar sal navê Şahrûsalem e, Jarûsalem e, bajarê aştiyê ye. Ez bi hêvîdar im em ê di vîdeoyê din nû de dîsa hevdu re bin gerek xweş û delal û wekê jê hez kiribe kêfa wê jê re hatibe. Heta carê din bîn xêr û xweşiyê de. Dem baş.